Vaaz Beşeye kemin Gotnen vaaz elave Davudê ku li Orşelîmê qral e. Valayê valayan e. Vaaz dibêje. Valayê valayan. Her tişt vala ye. Ma ji hemû keda ku dibin rojê de dikişînin qezenca mirov çi ye? Nifşeyek diçe û nifşeyek tê. Lêbelê dinya abadîn disekine. Roj dihilê û diçe ava û baz de ciyê xwe. Ciyê ku lê dihilê. Ba dere başûr û dizîvire bakur. Dizîvire û diçe û ba zîvirandina xwe dîsa dike. Hemûya çeman bi hundirê behrê ve diherikin. Lêbelê behr tijî nabin. Çem dîsa bi ciyê ku lê diherikin dîsa bi wir ve diherikin. Hemû tişt bi westandinê ve tijîne. Lê mirov nikare wê bibêje. Çav bi dîtinê ve têr nabe û guh bi bîstinê ve tijî nabe. Her çi hebe dê ku bibe ew be û her çi hatibe çêkirin û dibin rojê de tiştekî nû nîne. Ma tiştekî ku mirov bikaribe bibêje binêre ev tiştekî nû ye heye? Ji berê ve ji sed salên ku berî me ne de çêbûne. Nifşeyên berê di bîr de nayên anîn. Paşiyên ku werin jî dê di nava yên ku li pê wan bên neyên bîranîn. Ez Vaaz li Orşelîmê li ser İsraîlê ve qral bûm û dilê xwe dam bona bi zanyariyê lêkolîn û pirsyariya derheqê heçî tiştên ku dibin ezmanan de tên kirin. Ew zehmete xerab e. Xwedê wê bona ku pê bişta xilindeya lawên mirov. Hemû karên ku dibin rojê de tên kirin dîtim û avay hemû vala ne û bona girtina bayê şixulîn. Ya ku xware nayê serrastkirin û ya ku kêm e nayê hejmarê. Bi dilê xwe re hevpeyvînê kirim û gotim. Avay, min jiyên ku berî min li Orşelîmê ne zêdetir zanînê zêde kir û dilê min ji hemûyan zêdetir zanyarî û zanînê dît. û bona hînbûna zanyariyê û bona hînbûna dînitî û hînbûna bêaqiltiyê dilê xwe dam. Fêm kirim ku ev jî bona girtina bayê xebat e. Ji ber ku di zêde zanyariyê de zêde keserê ye û yê ku zanînê zêde bike kul û derdê zêde dike. Veşad û emîn. Min di dilê xwe de got. De were ez bi kêfxweşiyê te biceribînim. Qenciyê jî bibîne û avay ew jî vala ye. Bona kenê gotim dînitî ye. Bona kêfxweşiyê jî maş çi karî re dibe gotim. Bi gotina bona ku tûmiya rojên temena xwe de dibin ezmanan de çêkin, heta ku ya bona mirovan qence bibînim, dema dilê min bi zanyarî rê nîşanî min dida, ma ez çawa bedena xwe bi xemrê ve rawestînim û bêaqiliyê çawa bigirim dest? Di dilê xwe de lêkolînê çêkirim, karên mezin çêkirim, ji xwe re xaniyan çêkirim, bona xwe rezan danîm, bona xwe bexçe û parkan çêkirim û diwan de bi her celebî darên mêwan çıkandim. Bona ku daristana dar tê de tê te mezinkirin avdan bikim, ji xwe re birkê navê çêkirim. Kole û cariyan stendim û koleyên min yên ku di mala min de hatine dinê hebûn. Hem jî pir malê min, ganêrên min, dewarên min hebûn. Jiyên heçiyên ku berî min li Orşelîmê bûn zêdetir bûn. Hem jî bona xwezîv û zêr û xezineyên qral û welatan dam hev û stranbêjên jin û mêr û tiştên ku mirovan jê zewqê digirin pir pîrêkan ji xwe re stendim. Bi vê awayî mezin bûm û ji heçiyên ku berî min li Orşelîmê ne zaf mezintir bûm. Zanyariya min jî min berneda. û çi tiştên ku xwestin ji çavên xwe ve neparastim. Dilê xwe ji tu kêfxweşiyê ve negirtim. Ji ber bona hemû keda min dilê min kêfxweş dibû û ji ber hemûya keda min ev jî bû para min û zîvirîm û bona ku li hemû karên ku destê min kirine û li keda bona kirinê kişandime neyirtim û avay gişt vala ye û bona girtina bayê şixul bû û dibin rojê de tu qezenc tu nebû. Bona ku ez zanyarî û dînitî û bêaqilî bibînim zîvirîm. Ji ber ma zilamê ku li pê qral tê dikare çi bike? Tiştê ku ji zû ve hatiye kirin. û dîtim çawa ku ronahî ser tariyê yî wisa zanyarî jî li ser bêaqiliyê yî. Çavên zilamê bi zanyarî di serê wî de ne. Lêbeleyê bêaqil di tariyê de dimeşe. Tevî ku wisa fêm kirim ku heçiyê tê serê hemûyan yek e. û di dilê xwe de gotim. Her çi tê te serê bêaqil dê ew were serê min jî. Ma wê gavê çima ez bi zanyarî bûm? û di dilê xwe de ev jî valeye gotim. Ji ber ku mîna zilamê bêaqil bonayê bi zanyarî jî bîranîna abadî nîne. Ji ber ku dê di rojên ku werin de her tişt ji zû de bête ji bîr kirin. Zilamê bi zanyarî jî çawa mînayê bêaqil dimire û ji jiyanê ve kerihîm. Ji ber ku karê dibin rojê de tê te kirin ji min re xeraba te xuyanî bûn.
جبر کو گشت والا و بونا گرتنا باید شغلن. اوج همو کدا کو دبن باید کشاند me kerehim. جبر کو از وج زلامه کو دل پی من وره ره بهیلم. و کی دزانه گلو ده و بزانیاری به آنجی به عقل به. و دل سر همو کدا یا کو دبن روژه ده خوب زانیاری دابوم خویا کرن و کشانده بوم سروری باجو. اف جیوالایه. اوج بریا همو کدا کو دبن روژه ده کشانده me بونا کو دلی من هویات تشتکی مکه وجدا مالیه دن. جبر زلام هیا کو کده به حکمت بزانیاریه بزانینه و بسرکفتنه ودبه. لبله وج زلامه تده کده نکشیان دیاره و پاریتی دیله. اف جیوالای و خرابیا مزنه. جبر کج همو کداوی و اشتعبا دلیوی یا کدبن روژه ده کده دکشینه چش زلام رهیه؟ جبر کو همو روژه وی تن درد و کداوی کسری. به شویجی دلیوی راحت ناکه. اف جیوالایه. بنا زلام جو خوارنو و خوارنه اوج به کده جانه خوشاکرنه قنشتر تشتکنینه. دیتم که اف جی جالی خوده ای. جبر که ماکی دکاره بیوی بخواه آنجی زوقه ببینه. جبر که خوده زانیاریه و زانینه و کیفخوشیه ده زلامه که لبروی قنجه. لبله بنا که خوده بده یه لبروی قنجه زحمتا برهف کرن و کم کرنه جده سوش کرن. اف جی والای و بنا گرتنا باید شغله. بشا سومین. دما هر تشتی و دبن عزمانان ده وقتا هر کاریه یه. وقتا بوینه هیه و وقتا مرنه هیه. وقتا چکاندنه هیه و وقتا را کرنا یک واتیه چکاندنه هیه. وقتا کشتنه هیه و وقتا شفاداینه هیه. وقتا خرا کرنه هیه و وقتا آوا کرنه هیه. وقتا گرنه هیه و وقتا کنینه هیه. وقتا الخوا خستنه هیه و وقتا لیستنه هیه. وقتا آویتنا کبر هیه و وقتا برهف کرنا وان هیه. و وقتا حنبس کرنه هیه و وقتا حنبس کرنه وکشینه هیه. وقتا لگرنه هیه و وقتا وندا کرنه هیه. وقتا وشارتنه هیه و وقتا آویتنه هیه. وقتا چراندنه هیه و وقتا دروتنا درونه هیه. وقتا هشبونه هیه و وقتا گوتنه هیه. وقتا حسکرنه هیه و وقتا کرحاندنه هیه. وقتا جنگی هیه و وقتا لهواتنه هیه. ماجیه که دکره جکاره کته ده کده دکشینه چه قزنجه هیه؟ بونا که پیره مجول ببین کدا که خوده دایه مروف دیتم. وی هر تشتی دو وقتا خوده خوشک چیکر. آبادینی جی خست دلیم وان. لیباله وسا که مروف نکارش دست پی که حتی داویه کاره که خوده چیکریه ببینه و درخینه. از دزانم که بونا وان جی کف خوشی بونه و حتی که روژه وان هنه باشی کرنه هنجی قنشتر تشتکی نینه. هم جی خوارنو و خوارنه هر زلامی و جی حمویا کدا خوا قنجی دیتن داینا خوده یه. از دزانم هر تشتین که خوده کرنه ده آبادین بن. تشتکلی نای زیده کرن و تشتک جه نای کم کرن. و بنا که لبروی بترسن خوده و افراند. یکو هیه جبریه و یکو ده به جبری و بویه. و خوده دی سال یکو درباس بویه دگری. و دی سال بن روژه ده دیتم که لهر داره مافی خرابی هیه. ده جه دادیه ده جه خرابی هیه. ده دل خوده گوتم. ده خوده سروری صالح رجی جه خراب رجی بکه. جبر کلور بنا هر تشتی و هر کاری وقت تکیه. ده دل خوده گوتم. اف کار جبر مرووانن. بنا که کابلا خوده وان بجربینه و بخوا ببینن که تنی حیوان ناتیه کرن. جبر یا که تی سری مرووان تی سری حیوانان جی و تشتی که تی سری وان یکه. اف چاو بمره یه نجی وسا دمره. هرما حمیان هیه و سرطاتی ظلام جه حیوان را نینه. جبر که گشت والایه. گشت چنجه اکی. گشت آخینه و دیسا دزیورن آخی. ما کی دزانه که روحی لاوی مروف درد که و جورین و روحی حیوان داد که و خواره؟ و دیتم که تو تجه قنشتر نینه که ظلام ده کاری خود کف خوش به. جبر که پاراوی اوه. جبر بنا تشته کل پیوی ببینه ده کیوی شوندا بینه؟ بشا چارمین. و زیوریم و همون لیدانین که دبن روژه ده دبن دیتم و آبای هسترین چاوین زحمت کشان. و یکو خمروینی الوان بکنینه. و جالیه ین که ظلمه الوان دکن زوردستی. و یکو خمروینی الوان بکنینه. و منجبلی جیندارین که هین دجین پسنا مریان دان. و یکو هین نبویه و کاره کدبن روژه ده تیته کرن ندیتیه جوانا هر دویان جیزیده تر دلگش حسباندن. و هر کد و هر کاره قنج دچه دیتم که چاونباریا که مروفک جالی جیران خواه دبینه جبر ویکیه. اف جیوالای و بنا گرتنا باید شغله. یه به عقل دسته خود ده سر هف و گوشته خود خواه. با آرامی تجیبونا لپکی
جدل پین تجی این کب کده وش خباته کو جبو گرتنا بای قنشتره و زیوریم و دبن روژه ده والهیه دیتم ظلامک هه جیر دوام نینه لاوی ویجی برای ویجی نینه و داویا حمویا کداوی نینه و چاوین وی به دولمندیه و تیر نابه وی گاوه ما از بونا کی کده بکشینم و جانه خوش قنجه محروم بکم دبیجه اف جی زحمتک والا و خرابه دو کس جی کسکی قنشتره جبر کو بونا کداوان حق دست وان قنج دبه جبر کو گربه کون دیه کواله خوراکه لیبله ویل سری یکو تنه به و بکوه تو کسی کو ویراکه نینه هم جی دو کس پور راکون ده گرم ببن لیبله ظلامک تنه ده چاو گرم ببه ظلامک به سری یکو تنا سری خوی بکوه ده دو کس لنبر وید بر خوده بدن سه قات بنجی زون ناقته خورته خزان و بزانیاری جقرال بی عقل و کالپیره کو ایدی نزانه شیرتا بگره قنشتره جبر کش گرتیگه بونا کو ببه قرال درکت والولات خواه بخزانی آتو بودنه من حموین دجین این کدبن روژه ده سکنینه تاوی خورته دوامه کو لجیوی سکنیه دیتم داویا حمونه تاوی داویا حمو ظلامن کو لسره وانن تنه بو لیبله این کل پیوی آتنه ده پیره کیف خوش ببن براستی اف جی والایی و بونا گرتنا بای خباته بشا پنجمین دما تو بچی مالا خوده چاونری لنگه خوب که جبر که بونا راوستاندن نزیک بوین جداینا قربانا بی اقلان قنشتره جبر نزانن که خرابی ادکن بدوی خو لز مکه و بلا دلیته بونا کلبر خوده گوتن گوتنه لز نبه جبر که خوده العزمانه و تسر عرده بوه که بلا گوتنین تکیم بن جبر که بزیده کار خونته و بزیده گوتنه جی دنگه بی اقل دما تو قولش خوده را بدی بونا داینا و درنگ نمینه جبر کو جبی عقلان حز ناکه یا کو تا قول کریه بده قول نکرنا تا جا قول کرنو ندانا تا قنشتره دوی خو برنده کو بلا بدنا تر سوجه نده کرن والبر ملیاکت او خلط چه بو نبیجه ماچما بلا خوده بگوتنا تا حرس به و کار دستین تا خراب که جبر کو دزیده خونان ده و زیده گوتنان ده تشتین والا هنه لیبله هاو تش خوده بترسه گر تو ببینه که لوی ولاتی خزانان دخن تنگاسی و راستیا داده که زوره به وی کاری شاش نبه جبر که لسر یه بلند یه هنجی بلندتره دنیره و سر وانجی ین هنجی بلندترن هنه لقراله که بو خوازه زوی بین آجوتن بنا ولات جهر آلی و بفیده ین که جزیف حزد که تیری زیف و یه که جزیدهی حزد که تیری زاد نابه اف جیوالایه گاوا مال زده به یک کوی دخوژی زده بن و خوینی بچاون خودیت ناوی بنا خودی خو چه قنجهیه دخوازی بلا هندکه کی بخواه آنجی پر بخواه خوا ظلامی خوادکار شیرینه لیبله تربونا دولمند وینا ایله که هره و راکوه دبن روژه ده آسی و خرابه که ویدیتم هبونا کجالی خودی و بخسار خو و شارتن و اف هبون بشوندا زیوراندنا کار و تند به و گربه به باوی لاوه کی دستوی ده تش تکنینه جرحمه دایکا خواه هر چاوا درکتبه و دی سامینا که آتیه تازی کرن و بونا که دسته خود ببه ده بونا کدا خود تش تکی رانه ایله و ده هر روشه ده گرچاوا حتبه ده او ساره اف جی آسیو خرابه وش کداوی یا بونا با یک شاندن قزنجاوی چه بو و هم جی ده همو روژن خود ده تاریه ده دخوا و زاف عجز دبه و نخوشی و حرساویه ایه آوای تشتیک و قنج و خوشک دیتم اوه بلا مروف بخو و وخو و ده همو روژن تمنا که خوده دایوی ده جه همو کدا که دبن روژه ده کشان دیه قنجیه ببینه جبر که پاراوی اوه و هم جی هر ظلامه که خوده مال و دولمندیه و بونا کجه بخواه و پارا خو بستینه و بکدا خو و کیف خوش ببه قوت دایه اف داینا خوده ای جبر که دب زدهی روژن تمنا خود بیرا خوده نینه جبر که ده خوده دی کیف خوشیه دل وی ده برسوه بده بشا ششمین تشتکی خراب یا کدبن روژه ده دیتمه هیه و سر مروان گرانه ظلامک هیه که خوده دولمندی مال و مزنتیه ده و هر تشتکو دخوازه بونا جانوی تشتکی کم نینه لیبله بونا کجه بخوا خوده هزه ناده لیبله تنه یکی بیان وی دخواه او والایه و درد خرابه ظلامک باوه 100 زاروکی جیبه و پر سالان بجی و روژن سالین وی زده بن لیبله گرجانوی بقنجیه و تر نبوه و الگوره که نهات به بناق کرن
ez dibêjim ku zarokê berî bûyîna xwe ji ber vehatiya avêtin ji wî qençtir e. Ji ber ku bi valahiyê ve tê û tariyê de diçe û navê wî tariyê de tête nixumandin. Hem jî rojê nedîtiye û hînê wê nebûye. Nihatiya viya jiyê din zêdetir e. û ger du caran 1000 sal bijî û qenciyê nebîne ma hemû naçin derekî. Hemû keda mirov bona devê wî ye û dîsa jî canê wî têr nabe. Ji ber ku ma çi seretatiya zilamê bi zanyarî jiyê bêaqilê ye? Ji xizanê ku dizane li ber yên ku dijîn bimeşe çi heye? Dîtina çavan ji kişandina xwesteka can qençtir e. Ev jî vala ye û şixula bona girtina bayê ye. Her çi bû be ji zû ve navê wê hatiye lêkirin û çibûna mirov tête zanîn û jiyê ku ji xwe xurttirî re nakeve keftûleftê. Madem pir tiştên ku valahiyê zêde dikin hene, ma ji wê çi fêde ji mirov re heye? Ji ber ma kî dizane ku di hemû rojên temena xwe yî vala û mînasiyê derbas kiriye de bona mirov tiştê qenc çi ye? Ji ber ma kî dikare ji zilamekî re bibêje ku dêl pê wî dibin rojê de çi bibe? Beşa heftemîn. Navê qenc ji rûnêbên xweş û roja mirinê ji roja bûyîna zilamekî xweştir e. Çûna mala şînê ji çûna mala ziyafetê qençtir e. Ji ber ku dawiya her zilamî ew e û yek ku dijî wê dixe dilê xwe. Keser ji kenê çêtir e. Ji ber ku bi xemgîniya weç dil hîn jî baş dibe. Dilê zilamê bi zanyarî li mala şînê ye. Lêbelê dilê bêaqilan li mala kêfxweşiyê ye. Bona zilamekî bihîstina pekandina zilamê bi zanyarî ji bihîstina strana bêaqilan qençtir e. Ji ber ku dibin beroşan de qirçîna deviyan çawa be, kenê bêaqilan jî wisa ye. Ev jî vala ye. Ji ber ku xesp zilamê bi zanyarî dîn dike û bertîl fêmkariyê tune dike. Dawiya tiştekî ji destpêka wê qençtir e û yê ku di ruh te bi sebr e, ji yê ku di ruh te qureyî qençtir e. Bila di xeydê de ruhê te nebilez be, ji ber ku xeyd di sînga bêaqilan bi cih bûye. Ma çima di rojên berê de ji vana hîn jî qençtirbûn nebêje? Ji ber ku pirsiyara te ya derheqê veya de ne bi zanyarî ye. Zanyarî qasî mêrasa qenc e û bona yên ku rojê dibînin hîn jî qençtir e. Ji ber ku zanyarî meterîs e, zîv jî meterîs e. Lêbelê seretatiya zanînê ev e ku zanyarî xwediyê xwe dijîne. Li karê xwedê binere. Ji ber ma kî dikare tiştê ku wî xwar kiriye rast bike? Di roja qenciyê de bi kêfxweşî be. Hem jî xwedeyekî li cemiyê din çêkir, da ku mirov bila tiştê ku li pê xwe bibe nebîne. Min di rojên xwe yên vala de hemûyên vana dîtin. Zilamek salih heye ku di bawerî û qenciya xwe de tune dibe û zilamek xerab heye ku di xerabiya xwe de temena xwe dirêj dike. Zêde salih nebe û xwezah bi zanyarî meke. Ma çima tu yê xwe helaq bikî? Bi zêdeyî xerab nebe û bêaqil nebe. Ma çima tu yê berî wexta xwe bimrî? Pêgirtina veya qenc e, destê xwe jê nekşîne. Ji ber zilamê ku ji xwedê ditirse ji vana hemûyan derdikeve. Zanyarî zilamê bi zanyarî ji 10 serverên li bajarên zêdetir xurt dike. Ji ber ku li rûyê erdê zilamê salih tune ye ku her tim qenciyê bike û qet guneh neke. Hem jî bona ku tu xeberdana qulê xwe ê ku li te kufrê dike nebîzî, dilê xwe nede hemû gotinên ku tên gotin. Ji ber dilê te jî dizanî ku te jî pir caran kufrêj kesên din re kirin. Min vana hemûyan bi zanyariyê ve ceribandin. Ez ê bi zanyarî bim gotim. Lêbelê ew ji min dûr bû. Tiştê ku heye dûr û pir kûr e. Ma kî dikare wê bibîne? Zîvirîm û dilê min dest bi zanyariyê û lêkolîn û lêgerîna zanînê û sedema tiştan û hînbûna avay xerabî bêaqiliyê û bêaqilî dinîtiyê kir. û pîrekê ji mirinê ve tealtir dîtim. Ew pîrek ku dilê wê dafik û tor û destên wê jî zincîrin. Zilamê ku li ber xwedê qenc e, ji wê direve û xelas dibe. Lêbelê ku sûc dike, dibe dîlê wê. Avay, waez dibêje. Bona ku yek û yek hesabê derxînim veya dîtim. Canê min hîn jî lê digere, lêbelê nedîtim. Ji hezaran yek zilam dîtim. Lêbelê di wan hemûyan de pîrekek nedîtim. Avay, tenê veya dîtim ku xwedê mirov rast firan. Lêbelê wan li zehf de ku dolaban geriyan. Beşa hiştemîn. Ma kî mîna zilamê bi zanyariyê ye? û ma kî bi mana tiştekî dizane? Zanyariya zilam wecê wî ronî dike û tundiya wecê wî tête guhertin. Ez şîretê didim te. Bemrê qiral ve bigre, veya jî ji ber sonda xwedê. Ji ber wî derketinê de lez meke. Dikare xerab de nesekine. Ji ber ku qiral her xwesteka xwe tîne cî. Ji ber ku di gotina qiral de quwetê ye
û makî dikarî jê re tu çi dikî bibêje, yek û li gor emir bike rastî tiştê xerab nabe û dilê zilamê zanyarî wext û daraziyê ji hev cêyê dike. Ji ber ku bona her tiştî wext û daraziyê ye, ji ber ku derdê mirov li ser wî giran e, ji ber ku bi tiştê ku dê bibe nizane, ji ber ku madê kî jê re bigihîne ku ka dê çawa be, bona girtina ruh yek û quweta wî di ser ruh de ye nîne û yek û di ser roja mirinê de xurttir e nîne û cengê de azadberdan nîne û xerabî xwediyê xwe xelas nake. Min hemûya veya dît û dilê xwe xistim hemû karên ku dibin rojê de dibin. Dem dibe ku serweriya zilamekî li ser yekî din bi xesara wî ye. Bi vî awayî binaxkirina xeraban dîtim û hatin goristanê, yên ku rastiyê kirine jî ji cihê pîroz veçûn û di bajêr de hatin ji bîrkirin. Ev jî vala ye. Madem ku li hember karê xerab darazî bi zûyî nayê kirin, dilê mirovan ji ber vêya bona ku xerabiyê bikin döndurê xwe de metirsiyê dibînin. Yê ku sûcê dike sed carî xerabiyê bike û rojên xwe dirêj bike jî, ez dîsa dizanim ku dê jiyên ku ji Xwedê ve ditirsin, jiyên ku li ber wî ditirsin dê bibe qencî. Lêbelê dê jiyê xerab re nebe qencî û dê rojên wan ên mîna siyêne dirêj neke, ji ber ku li ber Xwedê natirse. Tiştekî vala yê ku li wecê erdê ve tê kirin heye. Zilamên salih hene ku yên tên serê wan li gora karên zilamên xerab in. Zilamên xerab hene ku tiştên têne serê wan li gora karên zilamên salih in. Ev jî vala ye gotim û pesnahiya kêfxweşiyê dam. Ji ber ku dibin rojê de bona mirov ji xwarin û vexwarin û bi kêfxweşîbûnê hîn jî qençtir tiştek nîne. Ji ber ku dikeda ku hemû rojên temena wî ya ku Xwedê dibin rojê de dayiye, tiştê ku jê re bimîne ev e. Dema bona hînbûna zanyariyê û dîtina karên ku li rûyê erdê tên kirin dilê xwe danîm, ji ber zilamê ku bi şev û roj xew nakeve çavên wî jî heye. Her karên Xwedê dîtim ku mirov nikare karê dibin rojê de tê kirin bibîne û derxîne. Ji ber ku bona lêgerîna wê mirov çi qas kedê bikişîne, dîsa jî nikare wê bibîne û derxîne. û zilamê bi zanyarî jî bona fêmkariyê bifikire, dîsa nikare wê bibîne û derxîne. Beşane hemîn. Ji ber ku bona lêkolîna veya hemûyan, giştikê xistim dilê xwe, salih û zilamên bi zanyarî û karên wan di destê Xwedê de ne. Hezkirinî an jî kerahandinî mirov bi wê nizane, her tişt li hember wan e, her tişt bi yek awayî tê serê her kesî. Tiştê ku tê serê salih û xerab, qenc û paqij û mindar, yê qurbanê pêşkêş dike an jî nake yek e. Zilamê qenc her çawa be, yê ku sûc dike jî wisa ye, yê ku sondê dide jî mînayê ji sondê tirsê ye. Di her tiştê ku dibin rojê de tê çêkirin, asî û ev e ku tiştê tê serê her kesî yek e û him jî dilên mirovan bi xerabiyê ve tijîne û domahîka temena wan de di dilê wan de dînetiyê ye û jê pêv beşdarî miriyan dibin. Ji ber ku ji bona hemûyên ku tevî jîndaranin re hêvî heye, ji ber ku kûçikê zindî ji şêrê mirî qençtir e, ji ber yên ku dijîn dizanin ku dê bimirin, lêbelê mirî bi tiştekî nizanin û êdî bona wan mişe nîne, ji ber ku bîranîna wan hatiye ji bîr kirin. Hezkirina wan jî, neyariya wan jî, çavnebariya wan jî ji zû ve tune bûye û tiştekî ku dibin rojê de hatiye kirin de êdî abadîn bona wan par nîne. Here bi kêfxweşiyê nanê xwe bixwe û bi dilê qenc xemra xwe vexwe, ji ber ku Xwedê ji zû ve bi karên te razî bûye. Bila kincê te her tim spî be û rûnê bên xweş ji serê te ve kêm nebe. Di hemû rojên vala yên temena ku dibin rojê de daye te bi pîreka xwe ya ku tu jê hez dikî jiyana xweş biborîne. Ji ber ku ji jiyanê û ji keda ku te dibin rojê de kişandiye para te ev e. Tiştê ku bona ser xebatkirinê te dîtiye her çi be, bi hêza xwe li ser wê bixebite. Ji ber ku li warê miriyan ya ku tu yê herê, kar û raman, zanîn û zanyarî nîne. Zîvirîm û dibin rojê de dîtim ku pêşbazî nebona mirovên ku lingên wan lezin û ceng nebona egîdan e, nan jî nebona zanyaran e, dewlemendî jî nebona zilamên fêmkar, dirûdî jî nebona zilamên bizanînin. Ji ber ku wext û duhem pêrgîniya vana hemûyan dikin. Ji ber ku mirov jî bi wexta xwe nizane, masî çawa bi tora xerab re bête girtin û civîk çawa bi dafikê ve bête girtin, mîna vana mirovan jî dema nişka ve wexta xerab bi ser wan ve bikeve, wisa wê tên girtin. Dibin rojê de bi zanyarê veya jî dîtim û ji min re mezin hate xuyanî bûn. Bajarek biçûk hebû û tê de hindik zilame bûn. û li dijî wê qiralekî mezin hat û dor lê girt
ول همبر وی متریسین مزن چکرن و دوی ده ظلام خزان ev zanyariya tedîtin û zanyariya xwe bajar xelas kir. Lêbelê tu kes wî zilamê xizan naanîn bîra xwe. Wez gotim, zanyarî ji hêzê qençtir e. Lêbelê zanyariya zilamê xizan biçûk tê tedîtin û gotinên wî nayên bihîstin. Gotinên yên bi zanyarî yên ku di nava bêdengiyê de tên bihîstin, ji qêrîna yê ku di nava bêaqilan de bûye serwer qençtir e. Zanyarî ji haletên cengê qençtir e. Lêbelê yekî sûcdar pir qenciyan tune dike. Beşa dihan. Hûrmêşên mirî rûnê etar genî û xera dikin. Hinek bêaqilî jî di pîvanê de ji zanyarî û mezintiyê zêdetir giran tên. Dilê zilamê bi zanyarî laliyê wî rastê ye, lêbelê dilê yê bêaqil laliyê wî çepê yî. Hem jî dema zilamê bêaqil dirê de digere fêmkariya wî kêm e û bêaqiliya xwe ji her kesî re dibêje. Ger hêrsa serwer li dijî te zêde bibe, cihê ku tulê yî bernede. Jiber ku nermî sûcên mezin didewsîne. Xerabiyek ku dibin rojê de dîtime heye, mîna çewtiya ku ji destê serwer ve derketiyê yî. Bêaqiliyê datînin miqamên herî bilind û yên dewlemend li jêr ve rûdinin. Dîlan li ser hespan, serokan jî li erdê mîna dîlan di meşê de dîtim. Yê ku kortalê dikole dikeve hundirê wê û mar bi yê ku koncalê dîwêr de vedkeve dide. Yê ku kevir jê dike ji wan diêşe. Yê ku êzingan diqelişîne ji ber vê yekê dikeve xeterê. Ger hesin kobe û deveyê neyê tûşkirin, divê hîn jî zêdetir quwetê lê serf bikin. Lêbelê bona serfiraziya karekî zanyar qence. Germar berî sêrçêkirinê pê ve de wê gavê fêda sêrbaz nîne. Gotinên devê zilamê bi hikmet letîfin. Lêbelê lêvên bêaqil wî dadiqurtînin. Destpêka gotinên devê wî bêaqilî ne û dawiya gotina wî dîntî ye. û zilamê bêaqil gotinê zêde dike. Lêbelê tu kes nizane ku ka dê çi bibe. û ma dê kî tiştê ku li pê wî bibe jê re bibêje, keda bêaqilan wan diwestînin. Ji ber nizane ku ka dê çawa here bajêr. Ya welat, dema qiralê te zarokek be û serokên te sibeyê ziyafetê bikin weyl te. Ya welat, gava qiralê te zadegan be û serokên te ne di nava serxweşiyê de di nava quwetê de xwarinê bixwin, tu çi dilgeşî? Bi harbûnê xanî têk diçe û bi sistiya destan baran döndurê xanî de dilop dike. Ziyafet bona kenê tê teçêkirin û xemr şabûnê dejiyanê û zîv têra himiyan dike. Heta di ramana xwe de jî kufrêj qirar remeke û di odeka xwe ya raketinê de kufrêj dewlemendan remeke. Ji ber ku civîka ezmanan dengê dikişîne û yê ku bazikên wê hene gotinê tê dikîne. Beşa yanzdan. Nanê xwe navêje we ciyavan. Ji ber ku tu yelpê pir rojan wê bibîne. Parê bide heft kesî, heta bigêje heşt kesî. Ji ber ku tu yê nizanbe kal rûyê erdê çi xerabeyê ye. Ger ewr bi baranê ve tijî bin, dê rûyê erdê ve vala bibin û gerdarek ber bi rojilatê an jî ber bi rojavayê ve bikeve, ew dar li wê derê li cêyê ku dikeve dimîne. Yê çavderiyê li bayê dike naçîne û yê ku li ewran birnê re çinandinê nake. Mîna ku tu nizanî rêya bayê çi ye û hestî çawa zikê pîreka ducan de mezin dibin, tu wisa karê xwedayê ku her tiştî dike jî nizanî. Tova xwe sibeyê biçîne û heta êvarê aramiyê nede destê xwe. Ji ber ku tu yê nizanibî ev an ew dê qenc bibin. An jî her du pev re di yek derecê de dê qenc bibin. Ronayî jî şêrîn e û dîtina rojê ji çavan re xweş e. Belê, ger zilam pir salan bijî, bila di hemûya wana de kêfxweş bibe. Lêbelê bila rojên tarî di bîra xwe de bîne. Ji ber ku dê ew ê jî zêde bibin. Her tiştê ku tê vala ye. Ya zilamê ciwan, di ciwantiya xwe de şav bibe û di rojên ciwaniya xwe de bila dilê te kêfxweş bike. Di rêyên dilê xwe de û di dîtinên çavê xwe de bimeşe. Lêbelê bizanibe ku dê bona vana hemûyan xwedê te bibe daraziyê. Bo vê yekê keserê ji dilê xwe ve derxîne û xerabiyê ji bedena xwe ve dûr bixîne. Ji ber ku çaxa tezebûn û egîdiyê vala ye. Beşa dozdan. Berî ku rojê xerab werin û berî salên ku tu ez ji wan zewqê nagirim bibêjî nêzik bibin. Berî ku roj, ronayî, heyv û stêrk tarî bibin û berî ku paşî baranê ewr vegerin di rojên ciwaniya xwe de yê ku te afrandiye di bîra xwe de bîne. Di wê roja ku dê yên ku li benda malê ne bilerzin û yên xurt xwar bibin û pesnayîkar, ji ber ku kêm dibin
Dê ji ber kar bimînin û yên ku di şivakan de dinêrin dê tarîb bin. û gava dengê aşê hêdî be deriyê cot yê ku li kuçê ve vedibe dê bêgirtin û zilam dê dengê civîkê rabe û dengê hemû qîzikên muzîkê dê kêm bibin. Him jî dê ji dengê bilind ve bitirsin û dê dirê de toqîn bibin û dê darê biîfê çîçekan vekin û dê kullî giran werin û dê xwestek lawaz be. Ji ber ku dê mirov abadîn herin mala xwe û yên ku şînê bigirin dê di kuçê de bigerin. Berî têla zîv biqete û berî ku tasa zêr bişkê û berî ku cer di kaniyê de perçeb be û berî ku di bîrê de dolaba avê bişkê û berî ku ax vegere erdê rewşa xwe yî berê û berî ku ruh vegere xwedayê ku wê daye yê ku tu afirandiye di bîra xwe de bîne. Valayê valayan, waez dibêje, her tişt vala ye. û li pê vêya waez ji ber ku bi zanyarî bû hîn jî zanînê hînî netewê dikir û guh da û lêkolînê kir û pir metelokan rêzkirin. Waez bona dîtina gotinên xweş û yê ku bi rastiyê ve hatiye nivîsandin bona gotinên rasteqîniyê şixulî. Gotinên yên bi zanyarî mîna misasan e û gotinên hosteyên civatan mîna bi zmarên qenc hatine lêxistin. Ji aliyê şivanekî ve hatine dayîn. û xeynî veya, ya lawê min xwe biparêze, dawiya çêkirina pir pîrtukan nîne û pir xwendin rawestina bedenê ye. Dawiya kar ev e, her tişt hatin bîstin, ji Xwedê ve bitirse û bi emrên wî ve bigire. Ji ber ku hemû wezîfeya mirov ev e, ji ber ku dixwaze bila baş be an jî xerab be, tevê her tiştên veşartî dê Xwedê her tiştî bibe daraziyê.